Bi binçavkirina hevşeradaran, xebatkarên şeredariyê dest bi protestoya neçûyîna kar kiribûn. Ji ber vê yekê jî nav kolanê Amedê de sergoyên gemarê nayên komkirin. Ji aliyê din ve jî tê îdia kirin ku walîtiya Amedê jî astengî li seyyareyên sergoyên gemarê dike û dest daniye ser. Hinek welatî jî ji ber bêhna gemariyê eciziyên xwe tînin ziman. Hinekên wan jî dibêjin heta hevşeredar nên berdan gilî û gazinan wê nekin. Hinek kêzik hene nizan çine. Yani em pêşe saet bi hevala em xebat kin van kêzika çine, yani van kêzika jî sorun e. Ve çupa çukan bêjî soruş xayib valilik naile birası ana beyam zanin. Yani edenci ve çupa sorunu mezi jiye birası ana internet çarotune. Em ji vî karê endî aciz bûn, em dixwazin heta sibevî îşî hel bibe, em rehelsiz dibin, bîn tême, em aciz bûne. Rica dikin endî viya biqede. Li gor hinek welatiyan her çi qas nav bajêr gemar bibe jî wê piştgirî bidin hevşeredar û xebatkarên şeredariyan. Heta ku nên berdan wê gilî û gazinan nekin. Li gor hinek welatiyan jî divê rayadarên Amedê çareseriyekî bibînin. Lewra dibêjin wê nesaxê di navgel de dest pê bike û belav bibe. ولا ام دبي برات شو ام دبي برات تمييز بي ام دبي برات خوش فلا هم انا خوش ام برات تاكي بمر امي كا عربتنا تكفني هرن امي نار جاده بمرن از dibêjim heyana serok şaradariye menneyn berdan bira çopazîra nekin bira xebatkarê şaradariyê zî dest bi xebatê nekin. Hepsi fırıncı. Li aliyê din ve jî li Amedê cirkî ve hevşeredar hatine binçavkirin, şebekeya internet jî tên qutkirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.